جاردن سلااف لوابن پشتی دەرباز بوونا نێزی 4 ماهان بەسەر بڕیارە بەکشیانە گریلایەن پەککێدناوە خاتورکەش بۆ ناوە خارێما کوردستانê بۆ داوی جار کۆما civakên Kurdistan keceke bi fermî vekişiyana grîlan sekinand. Li destpêka vê meyê jî heyaniha roj bi roj peywendiyên pekekê û hikûmeta Tirkiye alozî li pey bûye. Kecekê jî sedema vê biryarê vegerandiya ji bo yekê hikûmeta Tirkiye bi prosa çareseriya arîşa Kurdan û demokratiyê tûgavek nenaye. Emîndarê giştî Wezareta Pêşmergê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragandina de bi jivanî hatina şandê serbaziyê Bexdanê ji bo herêmê bi merema gotûbêj li ser arîşeyê ragirtiye navbera her du aliyan. Ferîq Cebariyawer jênartî ragan piştî wê yekê wef şandê heye serbazî herêmê li meha raborî li Bexda digel berpirsên serbazî Iraqê civiya û jêra ragandine piştî cejna Remezanê seredana herêmê dikin ji bo dirêjdan bi civînên lîjnên hevcemên her du aliyan. Senterê mîtro ji bo berrevanîkirin li mavê rojnamevanan daxwazî dike hêzên asayişa navxwe herêmê rojnamevanan li êriş û tund û tîjiyên lîst û cemarî biparêzin. Di beyannameyekê de senterê mîtro ragandiye li rojê 10 rojên kema hewên bangeşa hilbijardina Parlamenta Kurdistanê de ku li 28 aba sala 2013 dest pê kiriye 18 rojnamevan dosye li senterê mîtro tomar kiriye. Parlamentarekê lîsta Iraqî ragan bi sedema nekokiyên navbera kutlên siyasî dengdan li ser pêşniyara serrastkirina salbijardinên parlemanî hat piştgûxistin. Pêkestî jî kiriye kutleyên siyasî li ser sîstemê lîsta vekirî û pirebazneyî li hev hatin. Kamil Dilêmî ragan îro 219 parlamentaran berhevî rûniştê bûne lê nekokiyên siyasî navbera kutleyên rêgir bûne li ser pêşniyara serrastkirina ya salbijardinên parlemaniya hejmara 16 ya sala 2005. Parlamentarê ser bi lîsta Kutla Ehrar ragihan heyaniha kevne behsiyan de ji dizekirina pêzaniyên nepeniyên her du wezartên berrevanî navxwe bi giropên çekdar heye. Rûnkir jî planên ewlehiyê tûmifayek nemaye ji ber beriya bicîkirinê ew giropên çekdar bi rêya kevne behsiyan lê hatine haydar kirin. Wezareta Bazirganiya Iraqê di beyannameyekê de ragan paşko wezareta wan li Malîzya ji re ragihandine ku destselatdarên Malîzya ji bo parastina selametiya giştî berhemanî û şandina teva wan xwarinan ragirtiye ku madê şîrê corê Fontera yê Nîwzelandî di pêka tawî de tê bikar anî. Piştî hevdîtînê digel Wezîrê Derve Îranê Nûrî Malikî di beyannameyekê de ragan metirsiyên taifvegerî li Sûriyayê Tukêm têrnînê ji metirsiyên bikaranîna çekê kîmyayî got jî di raborî û di niha jî de Iraq hember vedîtina rêçareya siyasî kirêzên Sûriyayê bûye. Di konferansekê rojnamevanî hevbeş de li bajarê Mosko digel hev awaya Rûsyê xwe Welîd Mealîm amaje bû yekê kir Washington şaşiyeka mezin diket eger êrişa serbazî ji bo ser Sûriyayê encam bide got jî êrişeka bûyî awayî dawiyê bi çareya aştî û siyasî diîne û karesat jî bi dîvxweda tîne. Kurtiyan nûçiyan hat pêşkêşkirin her şer.